Binarên hêja ev demeke li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê çawa pêşengên gelê Kurd ji aliyê dewleta Tirkiye dagirker ve têne armançkirin nûçeyên wan yên xemgînî bu binarên hêja parve dikin lê ev êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiye jî ji aliyê her welatiyekê li herêmê ve tê zanîn ku bi dayîna agahiyên sîxuriyên ku li nava herêmê ji bo van dagirkeriya dewleta Tirkiye ev êrişên qirker li ser pêşengên gelê Kurd pêktin. Beriya niha jî rûyên tarî bernameya Gemeya Rûniheyê TV di vê çarçoveyê de hatibû weşandin lê vê carê jî têkildarî van sîxurên tevna sîxuriya ku ji aliyê parastin ya Başûrê Kurdistanê ku pedeke serkêşiya wê dike enekese û her wiha mîta dewleta Tirkiye çawa li herêmê sîxurên xwe dana avakirin û beriya van sîxuran çawa pêşengên civakê dikin arman jî şevê din xeleka yekemîn a ji destên tarî di kanala me Rûniheyê TV de ji bo bînerên Rûniheyê TV hate parvekin û eleqeyeke pir zêde ya ji bo vê bernameyê hebûm em niha jî bi awayekê kin jî bem hûrgiliyên ku di vê bernameyê de agahiyên ku derketine carekê din weke nûçe tenên pêşiya we. Piştê xebat û şopandineke sê mehan Rûniheyê TV du beşa yekemîn ji rêza dokumenterên destên tarî belav kir. Bi hevkariya hêzên ewlekariya Bakur û Rojhilatê Sûrî ev berhem hat amadekirin û tê demûkur hatinên çar sîxuran hene. Vê xebateke çawa dest pê kir. Li ser îdayên medya Tirkiye enekese û pedekê ku ev demên dawî li Rojavayê Kurdistanê siyasetmedarên enekesê hatine girtin, Rûniheyê TV dest bi karekê taybet yê rojnamegeriyê kir. Di vê lêkolînê de derket hûlê ku mîta Tirk, îstîxbarata parastinê ya pedekê û enekesê li dijî Rojava Bakur û Rojhilatê Sûrê torên sîxurtiyê ava dikin. Bi rêya wan rê ji balafirên dagirkeriya Tirkiye re xweş dikin û êrîşan pêktînin. Di nava beşa yekem de eşkere dibe ku wexta ciwanên ji Rojava li başûr zaf dikin û wan dikişînin navenda parastinê li sê mêla dihokê. Li gor mikur hatinên sîxuran bi rêya pere, madeyên hişbir, gef û destrêjiyê wan davêjin nava vê çirava sîxurtiyê. Di beşa yekem de bal diçe ser kampên berdereş û domîzê yên li Başûrê Kurdistanê. Li wir ciwanên ji Rojava hînê madeyên hişbir dikin û dûra wan dixînin û dikin sîxur. Di beşa yekem de derkeve hûlê ku ev sîxur bi operasyona hêzên ewlekariyê ya bi navê pêngava Şehîd Şevger, Şehîd Karker û Şehîd Nagihan Akarsel hatine girtin. Ji ber ku van sîxuran gelek cihên girîngên Rojavayê Kurdistanê bu parastinê nîşan kirine û dagirkeriya Tirkiye jî bi balafiran êrîş kiriye. Her wekî tê piştastkirin ku peywendiyeke Kurd di nava parastin û dagirkeriya Tirkiye de heye. Bi taybet ku sê fermandar de encama dayîna agahiyan de şehîd dibin. Rûniheyê TV vê gavê tenê beşa yekem belav kiriye û di her hefte çend planên dinên mît, parastin û enekesê bi rêya destên tarî eşkere bike.